Wezareta Derveya Rusyayê ragihand ku çûna Esed li ser desthilatê wateya pejirandina lojîka terorê ye û tekez ku topbarankirina balyozxaneya Rûsî li Şamê paytexta Sûriyê wekû hilmeteke dilreşiyê ye li dijî Rusyayê. Berdevka Wizareta Derve ya Rusyayê Maria Zakharova di Kongerekî Rojnamevanî de îro ragihand ku Rusya berevaniyê di ber dewleta Sûriyê dike û ne piştgiriya serokê wê Beşar Esed dike. Maria Zakharova got helwesta Rusya ji şerê terorê li Sûriyê ji aliyê leşkerî û siyasî ve helwesteke diyar e ji bo ku ev rêxistinên terorê li deverê metirsiyeke mezin e li ser ewlehiya Rusyayê durist dike. û Moskow şerê van rêxistinan bi şêweyekî eşkere dike ku piştî operasyonên Rusyayê li Sûriyê gelek çekdarên wan rêxistinên terorê ji Sûriyê reviyan. Zakharova her wiha destnîşan kir ku êdî hevpeymaniya neştîmanî ya opsîzyona Sûriyê roj bi roj bawerî û hêza xwe ji dest têxe û êdî tu gerentiyê nemaye ku hêzên opsîzyona lîberal careke din çekên xwe radestî hêzên tundrew neke ku beriya niha Amerîka û Brîtanya otomobîlên ji cûrê Toyota şandibûn ji hêzên opsîzyonê re. Lê rêxistina Daeş ya terorê dest dayenabû li ser wan otomobîlan. Berdevka Wizareta Derve ya Rusyayê her wiha diyar kir ku Rusya amade ye guftûgoyan bi Washingtonê re bike ji bo bigihin li hevhatinekê ji bo şerê tîrorê li Sûriyê bikin. Li ser bûyera topbarankirina balyozxaneya Rûsî li Şamê, Maria Zakharova got ku ev kiryar hilmeteke dilreşiyê ye ji bo şerê Rûsyê bikin. Bi taybet piştî operasyonên Rusya yên asîmanî li ser Sûriyayê ji bo şerê tîrorê bike.